Niha jî ji bo kom agahiyên dawî derbarê rewşa Dêrhafirê de bigirin li wê dekê nûçekhana me Ciwana Cuma amade ye. Ciwana dema te baş be ji xwe ji serê vê sibehê de çeteyên hikûmeta demkî êrîşê Dêrhafir dikin. Ji wê dekê tu rewşa dawî ji me re rakihîne. Belê, silav ji xwe şer û pevçûn li derdora Tebqayê dewam dike. Taybetî jî di navbera Tebqa hetanî Dibis Efnan cihê ku niha şer lê diqewime 40 kîlometr heye. Çete di riya ragihandinê xwe re, di riya şerê taybet re parve dikin ku ew Dibis Efnan xilas kirine û derbasî Ebûl Asê bûne û ber bi Tebqayê ve tên. Ev agahiyên ku têne parvekirin rastiya wê tune ye. Niha derbeyên gelekî giran ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ ji bo wan çeteya tê dan. Taybetî jî niha şer û pevçûnên gelekî dijwar him li Meskenê him jî li derdora Dibis Efnan li wê derê şer û pevçûnên gelek dijwar rû didin ku bi taybetî jî Yekîneyên Parastina Jin YPJ Derbeyê gelekî giran li çeteyan xistine û sê erebeyên wan imha kirine, bi dehan kuştî û birîndarên wan hene. Heta vê keliyê jî şer û pevçûn li wê derê dewam dike. Li aliyekî din jî çete dixwazin ku di riya şanên xwe yên veşartî derdora Tebqa û Reqayê êrîşekê pêk bînin. Lê di mafê parastina rewa de Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bersiva van şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê jî didin û wan bi paş de vedigerînin. Niha him derdora Tebqa him de jî taybetî li gundê Meskenê şer û pevçûn gelekî dijwar in. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi xwe jî ragihand ku çeteyan îxanet li wê îtîfaqê kir. Yanî ew îtîfaqa ku hatibû kirin ku îro Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji Dêrhafir û Meskenê vekişe, Ew hate binpêkirin ew îtîfaq. Yanî di demekê de ku amadekarî dihatin kirin, di wê demê de çeteyan êrîşî ber bi Dêrhafir û Meskenê ve anîn û di encamê de niha hejmarek ji endamên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê şervanên wan di destê wan çeteyan de ne. Her wekî ku Qesedê re bi xwe jî ragihand ku hejmarek ji şehîdên wan hene. Ev yek ji raya giştî an ku ji hêzên navdewletî tê xwestin, ew hêzên ku garantor bûn li ser vê lihevkirinê. Ji bo wê jî careke din bêjim niha şer û pevçûn gelekî dijwar in li bi taybetî li gundê Dibis Efnan û li Meskenê. Her wekî li bajarê Tebqa, gundê Mensûra û gundê Cirniyê qedexekirina çûn û hatinê ya temamî hat îlankirin hetanî demeke nediyar. Her wekî niha di vê kêliyê de jî li bajarê Reqayê jî qedexekirina çûn û hatinê hate îlankirin heta demeke nediyar. Êdî çûn û hatin li nava bajar tê rawestandin. Hemû hêzên ku li Tebqa û Reqayê di nava neamadebaşiyê de ne, ketine nava tevgerê da ku şerek an ku pêşketineke çeteyan li va devera çêbibe bikaribin bersivê bidin. Lê hetanî vê kêliyê ez dixwazim tekez li ser wê yekê bikim. Bila kesên ku niha li min guhdar dikin, gelên me nekevin xefka şerê taybetî ku li ser medya dîjîtal têye meşandin. Çete dibêjin ku em derbasî nava Tebqa û Reqayê bûne. Agahiyên bi vî rengî ne rast in. Rast e metirsî heye, şer û pevçûn dewam dikin. Lê belê hîn jî gavek bi vî alî de navêtine. Şer û pevçûn gelekî dijwar in. Hêz di nava tevgerê de ye. Rê li ber wan digire, derbeyên gelekî giran li wan dixe û niha em li bendê ne weke ekîba Ronahî TV jî taybetî ku em li nava bajarê Tebqa de tev digerin ku em hewl didin gav bi gav ku geşedanên li vê derê rû didin bi we û raya giştî re parve bikin û şer û pevçûn heta vê kêliyê jî dewam in. Belê, gelek spas nûçeghana me Ciwana Cuma tu agahiyên dawî bi me û temaşevanan re parve kir, qewet bi ji we re.